نەخشەنفیسê Kurd ê ji herêma Efrînê Mennan Recep jiyana xwe ji dest da. Mennan Recep yek ji nexşenivîsên herî sereke ne li Efrîn û Şamê tenê lê li Sûriyê û li cîhanê jî. Ji destpêka karê xwe ve Mennan Recep di odaya çaksazkirin û bazirgana Şamê kar dikir û ew bi navê nivîskarê navê Pakêta Hemra ya Cixeran dihat naskirin. û ji berî 25 salan ve Mennan wek nexşenivîsê koşka Padişahê Erebistana Siûdî karê huneriyê dikir. Mennan Recep û berî ku ew ji Sûriyê derkeve di karê siyasî de dihat naskirin û li navçeya Efrînê ew gelek navdar bû. Li mala wî ya li taxa Salihîn li Şamê siyasetmedar û rewşenbîrên Kurd li gel wî dicivîn wek Nemirê Cîgerxwîn û Hamid Bedirxan û rewşa tevgera Kurdî li Sûriyê kiribûn mijara sereke di rûniştinên xwe de. Herwiha ew ne tenê dwarê hunera nivîsandinê de kar dikir, lê Recep pirtûkên helbestê jî dinivîsand. Mennan Recep wek gelek hunermend û rewşenbîrên Kurd li Sûriyê ji hêla tevgera Kurdî ve hatibû piştguhkirin. Hêjayê bîrxistinê ye ku Mennan di sala 1927 de li gundê Baflûrê yê girêdayê Cindirêsê ji dayîk bûye û di dawiya emirê xwe de ew li gundê Cindirêsê yê girêdayî herêma Efrînê bicih bû û zarokên Kurd fêrî nexşenivîsê dikir. û berî ku ew biçe ser dilovaniya Xwedê, Recep kesekî xizan bû û bi kirê di malekê de rûniştî bû.